Yanî sedema a sereke û newekheviya jin û mêr di civaka me Kurdî de û civaka Rojhilata Navîn bi giştî. Baş e, newekhevî niha di vî mewdûî de kî dererê pir dixwe? Yanî niha kî eziyetê dixwe ji vê mesela qelen? Kîjan teref? Kî eziyet ê herî eziyeta mezin dixwe pîrek e, jin e. Ji bo çi? Ji ber ku jin ew muerred e ji kirîn û firotinê. Yanî a noxtayê qelen bixwaze lawik kes jêr qelenî naxwaze. Ew dihedidî, ew keçikê îxtiyar dike yek. Di keçika nekev serî wî nake. Yanî ew îxtiyar ser wî ne ser keçikê. Ev yek jê meselen ji heqê yanî ji ser pîrekê zêdetir heqek jê. A dida ew qelen dide. Yanî şexsiya pîrekê li vir namîne. Jin nabê ez ez bi xwe heme. Ne ne tu qelem bidim û ne ez bi te dim. Em ê em ê herin û bi hev re jiyana xwe bi hev re bikin. Ji ber vê yekê jî hinek dibê dibê xort pera dide û dixesir û dawiyê zewac difeşile. Zewac fi kul ehwal îhtîmal bifeşil û îhtîmal nefeşile. Berdan bi xwe tiştek tebîî ye. Yanî piştî salek du sal ku meşairê wan bê guhertin hevdu berdin berdan jî ne qebhet e. Yanî ji pîrekê mesela berdan qebhet e. Qala telaqê pir kir li Ewropa. Em ew jî bes ew ne mewdûê me bes ez ê bes tişkî hindik ser biştexlim. Telaqê pir ku li Ewropa çê dibe ew jî ji ber ku mafê jinê tune. Mafê jinê li welatê me heba û eyba civakî tune ba wê heqê wê li wir xwe berda. Bes ji eyba civakê mêrê yanî ku mêr pîs be û lêxistinê ji mêr bixwe nikar bê ez xwe berdim. Li Ewropa heqê wan wek hev e. Ez nabim heqê jin ji mêra bêtir e. Em werin ser qelen. Qelen bi xwe ez ne qelen gişîrem yanî qelen gerek tune be. Hinek dibê wela heqê pîrekê û deman bikin tiştek deman tune. Ê li Ewropa ji xwe heqî medmûn e. Û li Rojava jî yanî an em dibînin çi ku saziyê me civakî yê sivîl baş diçin bi alî mafê jinê de. Yanî pirsgirêka çêbûna pirsgirêka qelem bi xwe ser tinebûna wekheviya jin û mêr. Rast e. Em em dibê niha ev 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 newekheviya hanî ku çê dibe ê min di reya min de ha ez dibêjim da ku tu bi min re bi tu ne bi min re bi. Ne sûcê wê ev meselen keçikê me û pîrekê me ne sûcê vê meselê ne. Madam eva eziyetê li we dike çima hûn vî tiştî teşcî dikin? Yanî qediye qediye hinek dibêjin teban wexta me dîraset jê re çêkir ez karim ji te re rokê bişînim jî. Yanî va hinek dibên çi bine ser vê gotinê bi zat dibêjin. Dibê keçik di rû ye. Keçika kurd di rû ye. Wexta wexta ku tê ser mesela qelen bi a bavê xwe û ca xwe dike. Te got erê. Ku ew keçik bibêjin na ez vî qelenî naxwazim û teban dê jî pîrek e û keçik jî her du jî jin in yanî jin em behsa jinê dikin. Jin dê û jin keçik e. Dibê mêr vay li cimir dibêje dibê er-recul la leyse lehu ey dexel fî el-mehr enneha enne el-mehr tefriduhu an-nisa. Yanî îro yek bê keçikayekî dixwaze jêr dibe bise ez herim ez ez şêwira malê bikim. Ez bi malê bişêwirim. Wilo jêr dibêje. Derib jina xwe dişêwire, qîza xwe dişêwire, jêr dibê wela kêmî 10,000, 15, 20,000 euro em çê nabe. Keçika filan wilo derket û keçika filan wilo derket. Îzen dewr li vir dewra jinê ye. Hel mînel meqûl jin Taban evaya divê tu ji me re şîrove bike. Meqûl jin alîkariyê di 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 bindestiya xwe dike wek te wek te dibêjin. Tamam mamoste. Ev binêrîna te binêrîna min ne wilo ye. Binêrîna min ew te'da a li ji li jin li keçikê di berî ku bibijin ji ber ku ewilî keçik e. Ji bi alî jinê û ji alî mêr yanî ji alî bav û dê a jin a ku dê yî û bav a û mêr ê ku bav e. Vana her du rolekî wan hevbeş heye. Yanî her du jî ev dikin. Têbê çir jin te'dêl xwe li jinê dike, ew jina ew ew keçika a bû jin. Yanî a zewicî bû jin. Tabî ji vê yanî ji alî vî qelenî de te'de lê hat. Bes ew bi xwe nizane. Ji ber ku yanî mixabin cehaleta di nav jinê me yî kurd de heye. Wan nagihê ew asta asta ku nas bike ev qelem bi xwe wan tune dike. Ji ber vê yekê wek te got heyî ku jin bibe dijminê jinê. Yanî jin bibe dijminê keçikê berî bibe dijminê jinê. Ji ber ku keçik di civaka me de bêtir heqê wan xwarî ye ji ji alî civakê de ji jinê yanî hebkî wextê dibin jin yanî wextê piştî zewacê hebkî yanî hêtir bêtir parastî ne. Bes keçik ji alî jinê jî te'delê tê û ji alî mêr jî. Ji ber vê yekê wek te got heye jin bibe rolek ya bibe faktorek ku tesîrê li li heq mafê jinê bike û tade lê bike xebera te ye. Bes divê ku em jinê bigihînin ew asta ku nas bike. Erê em em ê em ê em ê ka em ê tiştekî wilo em em behsa çareseriyê dikin. Çareserî ku wilo heye. Mesela îlam yanî ji me re teb'an sê cara, çar cara, pênc cara di dewratê di dewratê îlamî de Ewropî dibêjin divê dewra vekirina mewadî'a di nav civakê dewra wê pir e, divê mewadî bi cur'et vebin û li gor wê wê çareserî be. Îro li Ewropa mamoste ne wek li hundir welêt e. Îro li Ewropa tiştekî xerîb e çêbûye. Li vir hiqûq, maf giş parastî ne. Yanî îro ez dev ji şixul berdim ez birçî namînim. Îro îro keçika min bigihê bigihê 18 sal Jê re kare kare ji min kare mala kê veke û dewlet kare alîkariya wê bike. Jobcenterê pera didinê. Taban ne li cem me ne li bajarê ez lê li dewleta ez lê elhamdulillah tiştekî ne ji xeyrî miriya pêv tiştekî nadin wan. Em ser Elmanya û dewletê din dibêjin. Pera didin. Îzen mafê keçikê parestî. Dûr e. Li vir jinik keçik rûnanê. Ne mena xwe wê meselen jina malayê wê bê li mal rûnê wê jêr xwarinê çêke na. Dike keçik here bişixule. Yanî di 80 kîlo zêr lê ke, bi wê zêra xwe nar naşixule, dike hero çekê adî li xwe ke wek hevalê xwe, wek hevkarê xwe wê here bişixule. Îzen ev telebatana, ev telebatana giş telebat nin tecîzî nin û telebat nin ne di ciyê xwe de ne yanî îro tu hatî cîkî ne wek em hindir welêt em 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 behs nakin. Em dibên zerfekî din e, jê çareserîk din lazim e. Li vir em dibêjin Keçikê me, xortê me, ji we tê xwestin îro hûn vê meselê biguherin yanî ev mesela mesela we yî ne mesela bav û bavê we yî û ca we yî. Îro hûn hatin Ewropa maf dest we de heye ku hûn vî mafî bi kar neynin xaseten ez ji keçikar dibêjim. Keçikê me û emîratê me û zeriyê me Xwedê emrê we dirêj bike. Tu ji wan re, ji keçika re, te dibê mesela lazim e keçik, lazim e jin efwan ez bi xwe nexweş im jî û di ber re jî mewdû tu ji tu çi rîsala xwe berî em ê rîsalakê pêşî diriya te re ji keçikê Kurd re bişînin li Ewropa. Em ê hindir li alîkî deyn ji belkî ji bo xatirê de dikevin şari'ê kevir mevir li serê te nekevin. Ji me re ê Ewropa bêj. Tu çi rîsalê ji wan re dişînî, çi lazim bikin ku li hemberî vê meselê bisekinin wilo kerem bikin. Ez dixwazim peyamekê bişînim eyn ji ber ku peyama min hem wê ji ê dervir jî baş e û ji ê hindir jî baş e yan ji ê Kurdistanê bi tevayî re. Esfûrên bê hecer yanî. Erê, jineke şoreşger e û jina Kurd di di berî sê sale di wextê bûyerê Kobanê di û Êrîşa DAIŞ'ê de bû nimûnak ne ji Kurdistanê re tenê re ji hemû dinyayê re. Yani di nav miletekî de wek ke jina Kurd û keça Kurd ku xebatê kirî tune. Ev e bira xwe zanî bi jina Kurd û jina Kurd, jin û keçê Kurdan karin biguherin. Ez wan dixwazim bes tenê tişkî bêjim ku ew xorta dest bi dest bi alî wekheviya jin û mêr ve û bi alî parastina mafê xwe Bes wekhevî û mafê xwe ê ku wekheviyê parastin û neyê ne qelem bimîne û û bi xwe nema tê behskirin jî. Û ez dixwazim peyamekê ji bav û dêr jî bişînim va ê ku A berî bîşî a keçika a keçika te xelas kir. A keçikê me û zeriyê me û emîratê me te A xorta tu ji wan re dibê çi? Ji xorta re kerem ke rîsala di diwa. Xort ez a di da ji xorta re dixwazim bêjim bere hebkî bixwînin. Çawa bixwînin? Bere bigên ew asta ku nas bikin maf çi ye, maf ê jin û mêr çi ye. Ew fakt ew tesî bandora ê o ji alî olê ve, ji alî civakê de, ji alî irf û adatê berê ku li me tesîr kirî bandora ê li me hebû, bere xweşik wana fehm bikin, bixwînin, bi dû kevin. Ji bo çi wextê di dinyê gişî radibin û dibên wekheviya jin û mêr. Bere xort û zilam bin, xort bin, nas bikin ev wekhevî çi ye. Wekhevî ne giş wek ku ew fehm dikin bi şeklekî sethî na. Bere xweşik têkevin kûrbûna vê wekheviyê û kengî ew gihaştin kûrbûna vê wekheviyê wê nas bikin ew wekheviya jin xwa wî û jina wî û ca wî ye. Yanî em dawa kesî wekheviya kesî xerîb nakin. Wê ew bi xwe wê ve biparêze. Wexta ve parast bi xwe qelen jî namîn wê zûtir jî bizewicin. Û ca bav û dê, rîsala bav û dê kerem ke. Ji bav û dêr jî ez dixwazim bêjim yanî heg hûn bixwazin ma mafê keçika xwe biparêzin û wek keçikê we jî hey xortê we jî hene. Ji bo ku hûn karîbin xortê xwe jî bizewicîn û keçika xwe xwedî karakterek xurt û kesayetiyek xurt wek ku em nas dikin û dinya giş nas dikin ku keçikê kurd xurt in, keçika xwe tune nekin, keçika xwe nefiroşin ji bo pera. Mafa bere ew bielim mafê xwe biparêz ne birê wê û ne bavê wê. Bere keçika xwe xurt bikin ku karîbe bê ez heme, ez jin im ez mafê xwe diparêzim. Ne zêr û ne pere mafê keçikê neparêzin. Wê fêrî bikin ku xwedî kesatiyek xurt be û baweriya xwe bi xwe bîne. Qelen jî firotin e. Ez veya dixwazim ji war bêjim keçikê xwe nefirotin. Baş e, saeta te xweş, ez spasiya te dikim ustaz û murasele ser berîda sefhê bik, ev mewduana pir em ê dîsa ser biştaxilin rokê. Ez hêvîdar im. Berî ez bigirim jî. Ha, kerem ke. Min ê tişkî jî bigota te qal kir ez ê çareserekê jî bêjim ez dixwam veya jî bêjim. Em nikarin teban dê sporkê.